Dem baş temaşevanên hêja bi vê xelekê re ya bi navnîşana pend û wate ez vê pirtûka xwe ji we re bixwînim xwe 3400 pend tê de yê. Min karîbû di 17 sala de bida ser hev û di sal 2014 de min çap kir. Ez ê ji cem Luqman Bêkes dest pê bikim. Kurd dibêjin bitirse ji kûçikê har û jina biyar. Xwedê ev pend nezanê rolê dikişînê ser ew jina mêrkirî û yarê xwe hebî nezanê. Yanê bitirse ji kûçikê har û jina biyar nezanê yanê ew kûçikê har nezanê emnetî pê nabe tu nizanê kengî bi te bigirê û ew jina biyar jî nezanê tu nizanê kengî xiyanetê bi te bikî. Ez herim cem pêta dil. Kurd dibêjin bi rokê qad xweş dibe, bi kar mirov geş dibe. Ez ê berê kanim meselê tişkî di ser kim. He? Fermo. Ê be a berê. Jinê biyar kanê cida bêbextiya destî te kê. Yarê xwe yê mesela tu dibê ê ê kirî xelas dibe ê gotî xelas nabe. Eweke wanî hê. Leano cida kanê tiştekî dit istî te kê jî. Ê han jinkê biyar got tu dibînî tu nikarî bêjî lazim tevî xwe bigirî. Tu dibê mesela kûçikê har dorxî ye. Bes ê jinê mesela jinek û biyar bi tune ne tu cîra bidê wanî tune ne wê bê mesela zarî te jî wanî ne jinê te jî bê bêbextiyake destî te kê. Yanî werga jê bitirse. Wanî jî yanî mana wanî jî dide. Ha berê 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 ser. Nor li cem wê tune karê karê bêbextiya li te bike tadê li te bike karê kar Tamam. Kare bînê kûçikê har kane her tiştî bi te bike. Aha. Her tişt. Ê baş. A din bêj. Ji min re dubare bike ez zanim te çi got ji bes serî karê bîrê min. Bi rokê qad xweş dibe, bi kar mirov geş dibe. Tamam. Divê eyn bînê wê, divê karkirê malê xwe be, şîrînê hevalê xwe be. Yek. Ê diyan ser vê pendê te got dişixulî di malê xwe de dişixulî ew mal û xwe ew gîb te xweş dibe. Yanî heta cîranê te heta malê te heta zorê te gîb bi te xweş dibin. Rokek qenc rokek ew karê ku tu dikî. Ew kara bi te xweş dibe bi him bi hevala xweş dibe. Yanî divê karkerê malê xwe be şîrînê hevalê xwe be. Belê. Min qedand. Kak Luqman tu dixwaz tişkî bêjî ser vê ya ez dikarim bêjim? Belê, belê ez dixwazim tiştkî bêjim mamoste. Di jiyana Kurdayî komelî de qedrek mezin didin kar. Yanî kar çiqasa jiyana mirov xweş dike yanî di vir de weta hatiye girê danek di navbera rû rû çiqasa nezanê dinyê xweş dike û dinya ronahî dike û germahiyê didê me re nezanê didê xwezayiyê bi tevahî û mirova jî wek wê jî kar e. Yanî însanê bê kar nezanê em çepî wê bifikirin însanê bê kar nezanê ne sûdê wek reşiyê ye nezanê ne sûdê li xwe dike ne li xwezahiyê dike ne li kesekî dike. Di vir de qedrek mezin Kurda dayiye kar, dibê mirovê kar bike wek ronahiyê ye, nezanê wek rûyê ye, wek tîna rûyê li ser cîhanê û erdê giştikî. Yanî çi mirov bê çi xwezayî bê nezanê ez dibêm bi vê wetayê hatî. Rast e. Wilo yî. Wilo yî û gelekî ev pir xweş e. Ne min jî min jî got min got karkerê malê xwe ve şîrînê hevalê xwe ve em no gîb te xweş dibe heta cîran ji te razî ne. Rast e û bavro kek bavro kengî tu karibe bipeyive Belê ez karim. û tê bipeyive. Ez karim ey ser vê peyvim ne ev jî xweş bû walla. Fermo ke fermo ke. Rok jiyanê geş dike dar şînkayî giya gişt xêra rokê şîn dibe û nefsa wê yanî hemberiya wê na kar malê geş dike û zilam geş dike zarok pê geş dibin yanî kar û rok bin wek Spas. Ez ez herim cem anha Luqman gerek ne kak Luqman. Kurd dibêjin bavê qantirê ker e. Çiqas bi hêz be û bi kêr be. Bavê qantirê ker e çiqas? Çiqas? Bi hêz be û bi kêr be. Bi rastî ev jî nezanê rolê dikişînê ser yanî îro bavê qantirê ker e. Nezanê yanî xuyayê zelal e te ew ê naxwazî nezanê şirove jê re ne gerek e. Lê em ê min pir ji min re girîng e ez tiştekî tim dibim. Yanî Ev gotin derê ser çi? Balê dikişînê ser çi? Nezanê hev ji min re girîng e. Yanî ez ez pir ketime pê gotinê di pêşiya û şirovê di wan û nezanê ez pir li ser sikinî me. Însanê xêrsiz, nezanê însanek xêrsiz bê û ti fêdê li miletê xwe û li derdora xwe jî nekê, nezanê Yanê jê re jê re dibên la bavê qantirê ker e nezanê yanê çi qasa bi qêret bê ti xêrê bi miletê xwe nakê. Hev însanî xwefiroş bê însanekî nezanê ne di xizmet miletê xwe de bê ne di xizmet qediya xwe de bê ne di xizmet zimanê xwe çanda xwe xeya ne di xizmet malbata xwe de bê nezanê balê dikişî ez dibêm balê dikişînê ser wê yanê bavê qantirê ker e nezanê çi qa bi qêret bê jî Çiqas bi qêret be. Ev însankî xêrsiz e ji xwe re, ji mala xwe re, ji zarokê xwe re, ji malbata xwe re, ji miletê xwe re û her wiha ji qediya xwe re. Ez dibêm vê vê ew ê dikişînê. Nizam dibê jî. Kak Luqman hawê te çîkekî dibê çiqasî bi hêz be û bi kêr be. Kêr, kêr, yanî bi xêr. Qêret, bi qêret. Çi yê? Bi qêret bê yanî. Na kêr, kêra wî heye, fêda wî heye, sûda wî heye. Sûda wî heye. Yanî çiqas fêdê bike û quweta wê hebe dimîne dimîne vedigere eslê xwe vedigere eslê xwe anî bavê xwe ker e nezanê her qantira bavê xwe ker e. Gotinek din heye ez nêzîkî vê mane ez nêzîk bikim milet jê fehm bike. Nezanê. Dibê dara hejîrê, dara hejîrê. Kak pêta dil ev dengê cem te yê ma te mayka xwe negirtiye. Ya me çay li hev xist. Bi vê wet bi vê wetayê pendek din heye nezanê gotinek e. Gotinek me yê Kurda kevin e. Dibê dara hejîrê a dara tîbê te te hejîrê jî lê aşle bikê, te hejîrê lê aşle bikê lê dema tu bixwê tu hinkî bicî tema Tama tîbê jê tê, ti carî tama hejîrê jê netê. Tîb çi ye? Tîb ew kerrik e, kerrika hejîrê ye. Nezanê yanê tam tê tine ye. Kerrika erê kerrik e, kerrik e. Nezanê hejîreke wek hejîrê nêr vê re dibê. Nezanê tam tê de şêrînî tê de çênabê. Yanê dara tîbê te hejîrê jî lêxê hejîr têkevê, te hejîrê bixwê jî Nazanê tu bixwe, tu bicû tama tîbê jê tê a hejîrê jê netê. Ew ya rast. Bi vê bi wetaya va penda te ye. Nezanê yanê bi wetaya anî bavê kerê bavê qantirê ker e nezanê yanê eslê wê ker e. Ge çi qasa bi qêret bê, çi qasa bi hêz bê, çi qasa nezanê bi fêde bê jî dimînê eslê xwe. Eslê xwe ker e. Yanî vedigerine eslê wê. Divê divê ke ke ew qantir bavê xwe kere. Çi qasa ku kê karê xwe bi ci bike û nêvî xwe çî bi quweta xwe û ewê xwe çi qasa ew bike vedigerê bavê xwe kere. Gîha li ser kokê xwe hêşin tê. Çi qasa vedigerê eslê xwe. Eslê xwe ker e. Eslê bavê xwe ker e. Yanî bînê hespê kihêl nabe. Û dawî kir. Çunkî din berdewam bik. Got dibê çi qas çi qasa bi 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 kêr bê û quwetlî bê Tiştî din vedge vedge vedgerê eslê xwe ker e. Eslê bavê xwe ker e. Baş. Yanî bina ku yek wanî jî min got gîha li ser kokê xwe hêşin tê. Yanî ku bîna mamosta gotî ew ê ku merî hev tam dike tamê hîjîrê tamê hîjîrê kerikê jê tê. Kak Luqman û Kak Pêtadil. Me got bavê qantirê kirine cawê kî ye? Ma ne hesp e. Rast e? Ne ker e. Ca qantirê, dayika qantirê ne ker e. Hespê ker li hespê dikeve, qantir derdikeve. Ji bo vî gunehî wî tin yan çiqasî kêr bû fêde be jî mixabin dimîne qantir dimîne bê esil. Ji ber ku dayika wî ne ji wê cûreya yan new'ê bavî wî ye. Yanî mirov û ne mirov. Ker Ez te re nakim min jî min jî eyn werga got min digot vedigerê eslê xwe giha li ser kokê xwe yê jin tê. Min ji te re tesbît kir. Eno eslê xwe ker e, bavê xwe ker e. Erê Esilsiz e. Okey rast e anan bêjin kerek ji rengek din ba wek dibê kerê şamî û kerek çiyayî ba ev dikarit ser vêya bêje. Lê vana di cûreyên ajelan e, di cûreyên dewaran e yên di new'ê heywanan e. Erê. Ji bo wilo viya ne resen e, ne esîl e. Deng gelkî gelkî deng li cem te heye, gelkî qerebalixî li cem te heye. Kak Pêta Dil. Çiyayê bilind ser serêm ser çavêm. Rabêjim wextê mesela te ya qantirê ji birê xwe rabêjin feqîr û kew nake bêje her bavê her her ba her bijî bavê te kî ye bijî ciya mehîn e. Erê bavê te kî ye bijî ciya mehîn e. Bijî feqîr fêd kê yan bijî ciya mehîn e. Ev tişte kengî em tênin gora em bênin. Em bênin gora insanek insanek bê esil bê xeleq ev jê re tê gotin meselen. Feqîr û kew nake hema her bavê wî kere. Belê. Cihê xwe mehîn e. Ha. Hesbe. Kak Luqman bipirsim. Bila wextê min hebe û çavkê min tune be. Erê yanî ev bale dikişîne ser tiştekî yanî bila şansê min hebe bila bextê min hebe nezanê bila tiştek di govdê min de tune bê di laşê min de bila tiştekî min kêm bê ji laşê min lê bila şansa min hebe nezanê. Aha. Kak Çiyayê min ev ya li ser şens e. Ev pend li ser Erê li ser ne li ser bext. Li ser şansê ye dibê bila şansa min hebe bila tiştek di govdê min de tune bê yanî çav dibê wala tiliyek dibê wala nezanê tiştek di govdê min de bila kêm bê lê bila şansa min hebe. Ev balê dikişîne ser vê. Durist. Ev durist e. Ez herim cem kak Pêta Dil. Kurd dibêjin bav çawa yî kur wisa yî. Fermok. Avayê min a gotî giya li ser kokê xwe hêşin tê, bav li kur kur li bavê tê û ê berî vê jî got tu têx dixwazî lê bêxt got ez bêxt dixwazim bext got hebe wê text xwe were ber nigê min e. Wilo yî. Tamam. Rast. Tamam. Min Eyvallah. ser kir. Kak Luqman, Kurd dibêjin bav nig hilanî kur li şûn danî. Eva balê dikişîne yanî te çi qasa terbiya bavê xwe hilgirtiye. Nezanê piştî bavê te derê dilovaniya Xwedê, nezanê bav çû dilovaniya Xwedê, law şopa bavê xwe dişopîne. Nezanê yanî rêya bavê xwe digire. Ev balê dikişîne li ser terbiya rast, nezanê tu ji bavê xwe hildigirê. Hev perwerda rast di civakê de nebe tu ji bavê xwe hildigirê, tu rêya bavê xwe dişopînê, nezanê di her warikî. Nerîna te tenê li ser başiyê yî, bavê baş û kurê wek wî tenê. Na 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 ê ê pîs û yanî ez dibêm ji bavê xwe perwerde rakiriye. Arta perwerda xirab jî nezanê heye û perwerda baş jî heye. Fe rêya rêça bavê xwe girtiye. Nezanê ling bav bav ling rakiriye kur li şûnê daniye. Yanî hin cara bavê rind nezanê kurê xwe rind perwerde kiriye terbiyak baş dayiye tiştên baş jê re dike piştî derê dilovaniya xwe nezanê kur rêça wî dişopîne wek heye. Pir carin din jî heye bav nezanê rêçek pîs girtiye kurê wî jî teban ev jî halat şewaz tê de hene ha nezanê çewtî wê jî çêdibe. Yanî hin cara bavê pîs kurê baş tîne kurê û bavê rind jî kurê pîs tîne. Lê Di vê pendê de bav çi çi perwerde ku zarokê xwe de çandiye nezanê. Piştî derê dilovaniya Xwedê kur lingê xwe dî dinê şîna a bavê û temam dike, berdewam dike wê rêçê. Bi rindî ya bi xerabî. Durist. Ji xwe ez dibêm ne gerek e ez bipirsim ji ber ku kak Luqman xwe şik şîrove kir. Gava ku ev bav nik hilanî kur li şûnê danî got Ê qenc û ê neqenc li ser her diya ji tê gotin û ê min li cem min jî wilo yî durist. Ez dikarim herim cem pêta dil ana. Kak Pêtadil, ev pir xweş e. Kurd dibêjin bavê te axa ye. Sira sira ne a min e ha. Çiyayê bilind e. Eh, zira me ya ev nexwe. Baş, zor spas ji te re. Ez dîsa karim bêjim, bes ew wî ye. Tu her hebî. Çiyayê bilind. Kurd dibêjin Kurd dibêjin bavê te axa ye, yê min geda ye, wî neke hevalê bavê min. Geda çi ye? Dixwazim tu tu geda nas nekî ji xwe tu pendê jî nas Ji min re ev ê piçikî were safî bike, geda safî bike. Geda feqîr e. Kesê feqîr bê pere. Geda. Geda ke gotina kurdî gelkî kevn Melayê Cizîrî jî helbestê xwe digotî. Bawer bike ev cara ewil e emrê min zêdeyê 40 salî ez ewil merre dibî bijim geda. Geda, feqîr. Min re neborî ev tişta Ê baş, dîsa ez ê bêjim. Kurd dibêjin, bavê te axa ye yê min geda ye. Wî neke hevalê bavê min. Çi? Çi Yani tê? hec ku hec ku tu bijî însanê feqîr ne weke ne weke têra ne weke însanekê dewlemend. Tişta tişta min fêm kir wek însanê feqîr geda ne weke wek wî yê axa dewlemend û saet xweş kerem ke. Spas kak Pêtadil. Divê tu bavê min î axa ev bavê min î feqîr mebêje, î gede mebêje, ez bavê te yê axa nebêjim. Xebera ji bavê min re mebêj, xwe da mexe mistewayê bavê min ku tu xebera bavê min re bêjî ez jî bavê te re bêjim. Şîrovekirina vê ya te wilo dibêje? Erê divê Ê ez bavê bala te xwe yî bikişînim axa ser tişkî. Bala te bikişînim. Tamam tamam. Berî Tamam kak tamam. Lokman ez herim cewmî Tamam. dibê wî ne hevalê bavê min. Tamam. Ino bavê te axê mertebê xwe mezin e. Xwe da mexe min re mesela şora bi bavê min î gewende re mebe ez ê tê axe re nebêjim. Te gewende hûn li ser ê feqîr tu dibêji? Na gewende cem me ew e aşiq e. Hat ah berê we got rast rast. Gewende ê ê aşiq. Ê belê ez eh fermo ki te bidayî kir bij min re bêj. Me dawî kir divê bavê min î feqîr re xebera mebêj ez bavê te yê axa re xebera mebêj. Yani xwe me da mexe bûyî mistewayî. Baş. Te wilo te şîrove kir. Ez herim cem kak Luqman Bêkes. Wataya vê di gotinek tenê, ez zanê tenê gotinek e. Wataya vê dibêjê dibêjê feqîrtiyê yanê xizaniyê perîşaniyê tayî zengîntiyê û dewlemendiyê neke wek hevdin nabin û hevdin nagirin. Bi kurt û kurmancî. Hew ev e. Ev e. Ne got nû tu bêje xebera ne ji bo dibê bavê te axa ye yê min geda ye. Wî neke hevalê bavê min di gelek tişta de. Ji xwe çênabe ku wek hevin qatê civakî ne te şîrove kir, te bi dawî kir. Ji bo wilo ez ê ji cem te de dest pê bikim. Ev jî pir pir xweş e gelekî. Gelekî. Dibê bavê kurd bêjin bavê pak mezelê wî li ber deriyê qîzê ye. Ev jî bi rastî pendek pir xweş e. Jiyana kurdayî komelî nezanê qedrek bilind didin qîzê û çima? Ji ber qîz nezanê qîz li bavê sedekê ji ji kura pirtir. Timî nezanê yanî wextê dibên tirba bav nezanê li ber deriyê qîzê ye. Ji ber wexta bav dikevê qîz ji law pirtir nezanê yanê bavê radikê. Ji ber wê ev ev pendatiye gotin û di wê yanê di wê wetayê de tu bi ciyê xwe digirî. Ez ez dibêm ji wê hatiye. Ez nizanim dîsa jî nerînên din hebin em bibîsin. Walla kak Pêtadil bixwast tişkî bêje fermo ke. Binê erê pir eyn wergay jî li eno ku qîz cem xelkê ye ku bav tereddud bibe dûm cem qîzê û piştê bi qîzê de qîz bîna mamosta gotî rast yanî qîz heniyê qîzê jî ê kura bîtir e. Bes ku him piştê jî pê dê Zanî tirba xwe li ber ew ê yanî hesabê xwe heye, hesabê bavê heye û qîza filêne hesabê xwe. Kak Luqman, yeka din ew jî gelekî xweş e. Kurd dibêjin bavê xwe bibîne gunhê xwe bi xwe bîne. Bavê xwe bibîne, bibî bavê xwe bibîne, gunehê xwe bi xwe bîne. Yanî gunehê xwe nas bike. Gunehê xwe bi xwe bîne. Anha wek tu ji yekî re bêje tu bê gunehê min bi te tê. Tu nezan e. Gunehê min bi te tê. Tu tu tiştî şaş dike û tu saz nabe, tu rast nabe. Ah, tamam. Ez ê vê jî bi gotinek pêşiya bersiva wê bidim. Bêj. Bavê xwe nas nekiriye bigot ez kurê kê me. Aha. Ev pirtûkê jî diheyî ve ya. Belê. Got, Kak Luqman got, ez ê ji we her diya jî vê vê pendê bipirsim bê ka nerîna we çi ye? Nerîna we. Kak Pêta Dil, dîsa Kurd dibêjin bavê xwe bibîne, gunehê xwe bi xwe bîne. Eyn min jî kêfa ewe bigota bes ez kanim ewe kede pê dim. Got bavê xwe bi xwe bibînî û gunehê xwe bi xwe wînî. Te bavê xwe dinêrî bi rindî ew ne rindî. Tu wayî ku pê ve dinêrî tune ne goyî ne rind bê tu xwe yanî qebe dikî xwe erim dikî kurmancî em divê xwe erim dikî. Xwe erim dikî xelk divê binêre ku bavê xwe nede kurê kê ye. Ew Yek yanî ewê wê bînê gotî miradif miradifê wê ku bavî xwe dibînê ne bi qandî bavî xwe ne bînê bavî xwe nêrê ku gunê xwe bi xwe tînê dibê ez çito ne bînê bavî xwe bû. Derim cem çiyayê bilind çiyayê bilind dîsa dîsa ev ya tu bixwaze şîrove bike tê bikitin tu bê na a min jî wek awan ez yeka din ji te bipirsim bavê xwe bibîne û gunhê xwe bi xwe bîne çiyayê bilind. Mamoste Elî ev wekû wekû mirovek wekû mirovek ala esas welê pozî bilinda xwe dibînî û eva bavî feqîreke belengaza eva heye. Geda mane te te nas kir geda çî ne? Geda. Yani bavî insanê gedayê insanê gedayê bê mirke bê male û evê pozî bilinde û xwe gerek dibîne yekê bêjî yeka berê xwe bide bavê xwe û nîka berê xwe bide xwe. Belê. Xwe nas bike. Ya din, ya din. Kurd dibêjin bavê qîzan sultan e. Keç keç pîrek keçik daîmen huniyet in û û û û bi edeb in û hiş dê bavê xwe dike ji ber vê êkê ev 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 şita hatiye. Belê. Kak Pêta Dil tu dixwazî tu bêjî ev jî yan xuya ye hew yeka din ji te re bêjim. Belê. Bavê ji xwe Sultan hûn nas dikin gelek Sultan bêjin gelek ê li ber destî wî ne. Ê gol ber destî. Sire sire jî nawa min e ha Luqman. A a kak Luqman e. Baş. Gelek li ber destî dixebitin pir sultan, navî sultan e, padîşah e. Ev keçana wek ewênê li ber destê sultan kar dikin. Lê ewênê li ber destê sultan kar dikin ji tirsa wî tiştê wilo lê keç ji dilê bi coş ji bavê xwe re kar dikin ji bo wilo mîna sultanayî rûniştiyê her tiştî wî tê ber destê wî ji ber ku hingî wilo coş. Ji ber wê Kurd dibên mala qîz tê de tune ye ew ne mal e. Rast. Mala qîzê xwe tune bin ew ne mal e. Rast. Bax bê dar nabe. Bax bê dar nabe got niha dibê filan bax e. Bax jî got dar tê tune be nabe. Mînê ku gund bê milet nabe ew însan bê zar nabe yanî va gî wanî tê ser hev wanî tê va yek. Ê min jî her sal ew çi bax be bê kulî salê salekê çîçek didê. Salê xetrekê çîçek didê. Ew baxa salê xetrekê merî mûsimê jê ro dike. Eyan tiştê bêtir nexwazne. Newlo yê? Erê. Jê bîtir na nikone bide yanî xetrekê bîtir nikone bide. Her tiştek însanek bi qandî taqetê xwe dide. Belê. Ê baş. Kak çiyayê bilind. Kerem ke mamoste. Kurd dibêjin baxê bê gul, kirasê bê mil, gayê bê cil. Dîsa Baş. Baxê bê gul, kirasê bê mil, gayê bê cil. Tu nikaribî ez nikaribim em ê herin cem. Zehmet e, ez nikarim. Ê anha kî yê wê ew ê bêje. Dîsa bêje. Kurd dibêjin baxê bê gul, kirasê bê mil, gayê bê cil. Hew wilo dibêje ha. Bi Xwedê ez nizam di kijan ewê de tê gotin. Nezanê ji ber yanê nî neyînî ye nezanê mêjiyê min neçû ser min. Hinkî tê fikirî nezanê. Aha. Rêya dînê însanekî bê fayde. Yek baxî bê gul. Baxê bê gul bax na bira baxê te hebe û meywe negirt bira wer baxê te hebe. Û însanê kiras xwe kirî û mil tişek ti qeramê nagire. Û zivistan got tê gaz jî got diqefilê bê ew bê bê cil bê diqefilê. A temam wanî ye. Baxê bê gul, kirasê bê mil û gayê bê dil. Bê cil. Gayê Bê cil. bê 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 cil. cil ga cil dikirin cil. A a a. Ê ji xêra xêr ji wa nîne. Xêr ji wa nayê. Baxekî gul jê neyên ez çi bikim wî baxî. Û kirasekî milê xwe tune sermê bixwim ez ê wî çi bikim. Û gayê bê cil jî ew jî fêda wî jî tune. Ev. Kak Pêtadil dest pê bikim. Kurd dibêjin baxê nemerdan şîn nabin û bi gul nabin. Bax çi ye? Însan Kajmer bê berî bax çi ye? Bax gotirî digirtin. Bax ew baxê me dibê baxa te li ew ê bax ê tirî ye. Bax bax ji tirî tenê re dibên bax. Kak Luqman. Bax gurzek gurzek gul em dibên baxek gul gurzek çilo gurzek çawîr nezanê yanê eva baxek tên wek bi erebî dibên baqa baqa bax. Ê çiyayê bilind? Mamosta tirî em jê re bijî wê şî tirî ya û em jê re bijî re bijî baqê gula baqê gula. Tirî jê re bijî wê şî wê şî tirî. Bene Wê bene. şî tirî. Ez Û bax baxê gulan. Bene bax dibê bax binê na dibê çi dibê ez kerime nêv bêxe. Nêv baxî tirî. Tirî bax ji tirî tenê re dibên bax. Yanî baxî tirî. Baxê tirî bax ew tirî tenê diçandin. Mesela darê zeytûnê, darê fistiqê, darê ew ê ayrî digot baxê tirî. Baxê tirî. Em jê re Ne bijê guşî rez. tirî. Em bijê rezê Ha, rezê rezî tirî ya. re, rezê tirî, baxê tirî. Vana re dibê bax, vê re digotin cem me, vê re Bes digotin bax. Digot ez kerime wêşî herime nêv bêx. Ji hezkiriyê Laleşê bipirsim. Bax çi ye? Ji niva bêj. Bax, bax çi ye bax? Em bên baxê gula. Baxê gula. Baxê gula ew hem fîdan tê, gulistan tê. Ev gulistan Cihê cihê gul lê tên çandin. Rast, rast. Ana pêta dil go go cihê tirî wan ew rezê tirî ez zanim wilo dibêj. Ev baxê gula mane vay vay dibêjî jî. Ne? Navê xwe Gulistan e. Ne eywa Gulistan e ne tenê gul jî çêdibin dar jî çêdibin darê gula jî hene. Mane yani Belê. Gul bi xwe mane dar e. Dar e. Lê ne ne gurz e. Bax ne gurz e na. Cihê, cih, bax. Ji ber vê yekê dibêjin baxê bê gul. Baxê gul baş ji xwe bedî û gulê. Kirasê bê mil. Wilo got. E. Bi vî rengî got. Îja ana piştî wê dibê çi? Bine. Dibê baxê nemerda. Şîn nabin û bi gul nabin. Demek Belê ev cih cih cihê gotar gulê çêdibin. Bi gul nabin. Ha ez ji te bipirsim dîsa Kurd dibêjin ba baxê nemerdan. Şîn nabin û bi gul nabin. Belê, rast e. Ma nemerd û nebî xizmetkarê baxê xwe wê ji ku gul bidê, wê ji ku şîn bibê. Ew pê xizmet gerek e, pê kar gerek e. Ew ew nemerd e, nemerd e keslan e. Ji ber wê baxê wî bê gul e û şîn nabe. Belê. Rast. Yani ew ew ser ser Yani ez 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 ji kerema te nemerd nezanê însanê bexîl e. Ê tersî wê comerd e. Nezanê nemerd û comerd tersî hev e. Min xwest ez tenê vê nezanê wek têbîne. Yani erdê pexîl e nezanê ti carî şînkahiyê nadê. Yani ti carî fêdeyek kes jê naxin. Sifra fexîr sifra pexîla nezanê kes jê têr nabê. Rast. Ev bi vê wetayê hatiye. Wilo yê yan wanî yê yan wergî yê yan werê yê yan halo ya wisa yê. E rast e. Ji bo wilo kak Luqman me nas kir ku bax ne ne gurz e. Na ne gurz e. Ne gurz e, erê me ha mûlo erê ne gurz e, cih e, cih. Kak Bavro, Kurd dibêjin bayê gurgurîn, jina virvirîn bi wan çênabijîn. Bayê gurgurîn û jina virvirîn? E. Bi wan çênabijîn. Ê bayê ku gurgurayê gelkî hebe serê me re dêşîne û jin jî ewa gelkî ku diştexile û gelkî li hevdû dixe serê me re dêşîne. Belê. Aha spas te got belê ji bo ez nas bikim dawî bû. Ez ê cî de herim cem ez ê ahwilo herim ji bo ku em şaş nebin. Kekê hezkiriyê Laleşê. Kurd dibêjin bayê gurgurîn jina virvirîn bi wan çênabijîn. Hew ev cara da jû hûn şîrove bikin. Ev bayê gurgirîn derê bayê xwe hêz bê tişt li ber şîn nabe erdê wê ziwa dimîne. Rast. Ca şîne ne bistan lê dibin ne dar lê dibin ne ne tişt lê şîn dibe. Û jina virvirîn jî we jina derewîn Ma ma çi jê mal pê nabe, jîn pê re nabin ev her du. Vir vir derew in. Yanî jina gelkî derewa dike. Derewîn e. Bi wê çênabe, bi wan her diya jî çênabe jîn, jiyan ne ti jiyan e bi wan re. Ne di hêla çandiniyê de û ne di hêla ew ba di hêla çandiniyê wan de û di hêla jiyanê jî nexweş û jin jî di hêla civakî wan de Ew jî nexweş e. Ez harim cem kak çiyayê bilind. Ba berî li ku e kelekvan jî li dû e. Ba berî li ku e li ku be kelekvan li dû e. Cem kak Luqman. Ba berê wî li ku ye? E. Kelekvan li dû ye? E, li dû ye. Kelekvan ew ê keleka diçînê ye? E, ke, kelek, kelek, ke, kelek sefîneyî, kelek sefîneyî. Kelekvan ê sefînê da jû. A ê ê geştiyê da jû. E. Geştê da jû. E. Ba berê wî li ku ye? Kelekvan li dû. Erê eva eva balê eva balê balê dikişînê nezanê ser wê kesê yanî baran li kulêkê nezanê erdê xwe dibê wir. Yanî mesleha wî li ku bê nezanê berê xwe wir da didê. Divê yanî va va gotina nezanê divê rewşê de bi kar tê. Yanî mesleha wî li ku bê nezanê berê xwe wir dayê. Fe ne şirova pendê nezanê em kê di warê zimanî de tenê şirove bikin dê di ku de bi kar tê nezanê ez dibêm di vê di vê warî de bêtirê cî xwe digirê. Berjewendiya wî li ku ye nezanê berê xwe didê wir. Li baran li ku dibare erdê xwe dibê binî nezanê yanê bi vê wetayê hatî. Ez ê herim cem kak Pêtadil. Tu dibê çi kak Pêtadil? Berê ew yext bi bê diçû. Û ba ku de diçû dibine dibire wê derê bê diza ber xwe wargeha dibire cîhan. Yanî cî ku ewî dixwaze yanî û ba li kur bû yexte li wê derê bû ew gelek van li wê derê bû yanî bîna mamosta Luqman jî gotî yanî mesleha xwe li ku derê be meslehçî xwe dide wî halî. Kurd dibêjin kak pêta dil. Bayê remê lê rabû. Bayê bayê remê lê rabû. Bayê remê lê rabû. Bikûn berê remê meselen tiştek dikir û ew tişta bes ew dikir xwe illa bi wî tiştî de meselen ew dikir. Va şûra ser çi tê yanî dibê çi dibê Bayê remê lê rabû. Bayê remê lê rabû berê remê tiştek kirî enkê bi wê şorê pêgînê dibê bayê remê lê rabû yanî ew jî bîna remê dike. Ha te tu wilo tu wilo tu wilo baş. Ez wilo dû. Baş. Ez herim cem kak Bavro. Kerem bike. Bayê remê lê rabû. Wala min ev nebîstiye. Pendek din wek wê heyî lê nabe ez bêjim ji ber ku wê gelkî xuya bibe. Baş ke kêm hezkiriyê Laleş. Erê mesela mesela remê bi xwe ne xwe ne zelal e yani. Ne zelal. E. Ha. Ev. Ê bayê remê lê rabû mana tiştekî xirab lê hatiye bi teweqaa me be yani bi dîtina me be. Pende Kurdî din heye ku we wê bihîstibe Ez ez karim ez karim tişkî hat bîra min wek dibê ku gat keve kêr lê pir dibin. Ne wek wê. Na. Na na. A te çi ye Ezet min nexwe min nedît belkî derneket ez nizanim. Baş ez zarim cem kekê xwe Luqman. Ku eva bi kurt û kurmancî kurtaj hevalê xwe re kûla ye bi xakê werbî. Bayê remû lê vegerî nezanê yanê bela remû li remû vegerî. Ez ê bêjim na ne wilo ye sedî. Tê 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 xwe bêj. 100% ne wilo ye. Bayê remê lê rabû wek cinê horê hatin dorê. Tê bê çawa? Ev ê tê bê îja ew ya çawa? Horê jinek bû. Ji aha belê gulê belê fiyûzî wî lê xistin. Cinê horê hat dorê, gava gi horê li ser jinê ve, 100%, 100%. Li ser keçikê, qîzê, jinê, pîrê. Gava gi tê û wilo mejiyê wê lê dixe. Wê aciziya çêk, wê tişta çêk, ah divê cinê horê hatin dorê. Bayê remê lê rabû li wê, li wê, li wê rabû. Dêmek ew jî dîsa kir wek tiştê gi berê gi tê em ê bêjin ji nişka de bihin teng dibe, ji nişka de gotinî belox dibêje, ji nişka de pirsgirêka çêdike dibe eh bayê remê lê rabû. Mîna cinê horê hatin dorê. Ev 100% ez veya dibêjim û ez ji ber ku kal û pîra wilo jî şîrove kirin. Ez dixwazim li ser YouTubeê Îzzet Hemo dibêje penda min bixwîn, penda gelkî xweşik nivîsandî gelî mêvan û temaşevanan. Dibê sala di buhar û lawkê bi guhar û pîra bi dost û yar. Bala xwe dênê. Kak Luqman wek a baxê bê gul. Wek wê û kirasê bê mil û gayê bê cil. Eva a Îzzet dibêje ji xwe wilo ye. Ayê remê lê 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 rabû. Îja remê jin bi mêr e diveya de jin bi mêr bi jî dibe. Negot li wê rabû dibê lê rabû dikare jinê jî ji mêr jî bêje. Lê a cinê horê hatin dorê ew li ser horê hatî gotin ew jin e 100%. Kak Luqman, Kurd dibêjin bazar bazara pêşî ye. Erê ev ev gotin nezanê yanê balê dikişînê ser sozê nezanê gotina dirist. Yanê şor şora destpêkê ye. Nezanê bazar bazara pêşî ye. Gotin gotina. Destpêkê nezanê me destpêkê got çi dibê ew bibê. Nezanê yanî ne piştî temaş kevin de nezanê Kurdê me dibêje dibê em li biryarê xwe vedigerin. Nezanê ya me gotina xwe xwar. Nezanê yekî gotina xwe xwarî. Ji ber wê jî em vedigerin dibê nake ku gotin gotina destpêkê ye, şor şora yekê ye. Nezanê yan di vê watayê de nezanê tekezkirin e enî gotina yekê tê kirin nezanê ew gotina resen û ew a rast e. Kerem cem hezkiriyê Laleşê. Kak hezkiriyê Laleşê. Kurd dibêjin baran te stran vê xistine? Te hîna te hîna dawet ne hîna daweta berî du rojan e. Na na eva YouTube e ser televîzyonê. Baş. Kurd dibêjin baran li cihê yan cihê bi av dibare. Baran li cihê bi av dibare. Belê. Ma bi xwe li meybana nabare. Baran li meybana nabare. Berê derê şînayî heyî berê avdan lê heyî baran li wa dera lê dike. Çiyay çiyayê bi bi hirş û kelem û dar û derê derê golê avê hebin. Çemê avê hebin çima bi xwe lihêmê tê bîra te lihêm. E? Gotina lihêm. E? E, lihêma avê bi germê hildigerê ezmana dibe ewr û ji niva dibe baran li wan dera lê dike. Tişkî zanistî ve. Kak Bavro, Ev jî gelekî xweş e. Kurd dibêjin baran hat, qelşê hat hev. Dubare bik pêra xwe. Baran hat, qelşê qelş hat hev. He, baran gava ku erd diqelişe bi hacetî baranê ye. Baran tê wek dibe dermanê wê ye. Yanî têr bû, têr av bû, hat vegeriya li hemî dîsa. Qelş hat giya hev, hat hev. Belê. E, te dît berê jî me ji hev dûr tiştek gelkî xweş got. Ana tît wek ana eva ana me got me got baran li cihê bi av dibare. Ke kêm hez kiriye lale şê bi rengekî zanistî ilmî şîrove kir. Bavê Salah anî ser civakê xwezî em wilo jî bikin. Yanî wek te got turist e 100% em ja bavêjin Ser civatê jî bê li ku mere kari bêje. Çima ji ber ku ê ê ana gudarî bike li veya wê bê e baş e me nas kir. Ew qelşat li erda dikevî zihabûnê qelş terna guneh gunehê mere bi erdê tê. Qelş lê dikev gava baran tê bi xwe çê wek herrî çê bi şilayî tê digê hevdu. Ê erê baş di rewşa civakê de em bînin ser çi baş e. Yek ser çi? Êgo êgo dil Feqîr feqîr alîkarî ji wan lazim e. Dermanê feqîr a alîkarî. Hewlo ji hewlo xweş dibe. Ji bo bêtir di serê wan bimîne êgo nebihîstibin. Hew spas ji te re ah viya rengî. Ez herim cem kekê xwe pêta dil. Kurd dibêjin buhayê mêr bi bextê wî ye. Bahayê mêr bi soz û û mesela soz soz da sozê xwe tînê cih. Şûnê xwe yanî peya peyalixî şor ku şor kir şor venagere yanî peya degerê wî we'd û muamelê wî ye. Dayîn standinê wî ye. Buhabûna wî, giranbûna wî, nirxa wî di bextê wî de ye. Amele wî ye. Belê? Dayîn standinê wî ye. Bext. Bext sozê wî, bextê wî, sozê wî yanî ew wî. Bilcîka. Baş. Ez herim cem kekê xwe Luqman. Kurd dibêjin barana Nîsanê çêtir e ji malê Xoresanê. Bêguman yanî barana Nîsanê li cem civaka Kurd nezanê taybet jî a çand a çandê dike nezanê pir bi qedr û qîmet e yanî di ciyê xwe de di wexta xwe de tê bi malê Qarûn û Harûn û giştekî dike li cem wan e ji ber mûsima xwe keda xwe nezanê ji yanî. Eva balê dikişîne ser bi taybetmendiya barana Nîsanê bi rastî. Nezanê çiqasa qedra wê heye. Fe arta dikanê nêv lêkê tu çiqa buha dikê buha bike. Nezanê ji zêr û zîvê Xurasanê digirê, malê Qarûn digirê, tu çi navî lêkê nezanê. Arta pirsgirêk tune ye lê girîngiya barana Nîsanê ye. Nezanê ji cotarî re wek cotarî girîngiya barana Nîsanê. 100%. Eva tiştekî wê bi çîroka civakî ve tune ye, eva taybet li ser barana Nîsanê ye. Nezanê yanî qed ew e. Nirxê baranê Nîsanê di civaka cotkara de çi ye? Rast. Ez karim bêjim. Çawa bin te? Baran li cem me dibê baran ew e dibê barana Nîsanê çilke bi kîsanê. Baranê bi Nîsanê di wextê de di hemil de di avisbûnê de. Kê heb bigire baran lê dike hebê xwe toq dibe. Hebî xwe şebab dibe hetanî mûsim te re dinecihê. Vê re me di Nîsanê de similî di ewê de di hemil de di avisbûnê de. Ku avis bû jî ku te baran ser qut kir ew ê heba di çilmisê yarmîş nabe. Bes ku baran dibarê merd û lîsanê lê kir dibe temenê haletî te tune. Merd û lîsan lê neke hesineke here çeke. Meselê xwe ji wir hatî kevin ino merd û lîsan hemil da di wextê de baranê lê kir. Di wextê de em me digot di wextê de baran hat. Di wextê de bi kûn avis e ew heba çi dibe ew heba qelew dibe û şebab dibe hebek dibe deh heba. Û 100% jî li cem we li Kobanê ez nizanim li Efrîn wiloyî newloyî Girê Spî jî wek Kobanê ye. Îja di Gulanê de di Gulanê de em li hêviya Bayê weş diman. Bayê weş, bayê bayê rojava. Herî durist bayê weş. Bayê çima weş te dît weş? Weş bi erebî jêr dibêjin. Nu ne gerek ez erebî bêjim. Beş te dît bê baweşînk ne baweşînkê li min ki. Yanî bayê xweş weş. Yani bayê rojava. Ji ber ku wek te digot aviz dibû îja ew li ba wê bi temamî çêdibû. Di di gulanê de ha, di gulanê de. Me digot hema îja bi ba carna gi baran nehata jî di riya wî bayê jê digot jê digot bayê xeribî di riya wî bara wê wî bayî de ji xwe li bê xwe bi dawî dikir yanî. Û baran nata me digot xerbî hat wê bi xerbiya bibe. Xerbî her xerbiya dibînê baranekê. Bişîşte. Lê ez dixwazim bipirsim ez 100% zanim Em çi ku Efrîn çi mana belkî ne wek Kobanê û Cizîrê be ji ber ku ê wan bayê wan ji hêla avê tê yanî ji xwarê tê ji başûr tê. Ez dixwazim pirsim kekê me hezkiriyê Laleşê mawê xwe mestirij kekê min Luqman. Li hêla we Zad hebûn hindik bûn ne wek darayê lê di gulanê de çi rewş ba hûn li benda ba bûn benda tişkî bûn? Baranê Nîsanê di hemî tişta re rind e zeytûna re ja zeviya re çandinê re ji ber wê. Ser ba el ser gulanê dibêjim piştî Nîsan a li cem Nîsan jî er Nîsan Nîsan. E gulan e. Belê. Di gulanê de demek di Nîsanê de wek wek her derê ne wek heya Erê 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 ew Di gulanê de gulan meha pênca. Meha pênca ma were ew jî zêr e. Erê. Ba bayê baş jê re ji hêla ava spî dihat ji we re. Walla ji bakur jî tê û ji rojava jî tê. Ji hêla ji hêla mey bakur erdê mey Kurdistana Tirkiyê ji wir de tê. Ew jî hemê av lê heye erê na baran bi xwe tînê yani. Û li hêla xerbî jî hat ji Deriyê Spî tê ew jî baranê tînê. Baş. Ê ê baş. Ez herim cem kekê xwe Luqman. Kurd dibêjin barê giran nede pişta hevalan. Erê barê barê ew şirovekiriye nezanê şirovê naxwaze bi rastî. Barê giran nede pişta hevala. Yanê zorê me hevalê xwe nezanê zehmetiyê û bara çeneke ser pişta hevalê xwe. Barê giran bi hevaltî tê rakirin. Nezanê ne bi tenê yanê ne bi kesekî tenê tê rakirin. Belê û Mîran jî ji xwe wilo nivîsandiye. Ez. Kak Pêtadil tu dixwaze tişkî bêjî yan tu wek Luqman dibêjî? Ê barê giran me da ser piştê hevala tişt bînê niha xort jî ez bişkiribû. Bes barê giran merî bi xwe re dike. Barê ku merî dide ser piştê hevala heval re nake wê xwe ji ber badê. Barê giran ê meran e merî bi xwe kanê barî xwe rake. Çima ne di pişta hevala çima? Heval çiqas hevalê tê qenc bê got bê ew dê tune ne îhtîmalê xwe ji ber badê. Bes got barî xwe giran bi xwe rakî bi xwe rakî Dikanî tehmûl kî bes go meselen te ana meselen di bira nîrî go go ew dikê ji ber hev bi xaba dê lê barê giran mele ser piştê hevala û tî wê bikevê barî xwe yê giran barî xwe yê giran bi xwe rake tê gotin. Herî bijî bijî. Ez dirim cem kak Bavro. Kurd dibêjin ba Kurd dibêjin barê giran tim ker dibin. Barê giran çilo dibin? Tim ker dibin. Ker. Aha. Aha. Rê bar barê giran para kerayê ker ji bo bara çêbûyî ma. Û ya berî wê em dixwest dibêjim yanî pend nêzîkî wê go hevalê te hingiv tevî ne balês. Belê rast e. Ji ber ku girahiştê jî girahiştê jî carekê ji dêvla te yanî ji alîkî di wê dilî ji te sar bibe yanî ew ji dilî ji te sar bibe. Lê ez dixwazim a barê giran tim kere dibin te ser kera tenê got. Erê îca gote bîn ser civakê însanê nezan barê wa girantir e. Ehmeq e, nizane ema barê giran tevî racê bê ku mejiyê xwe wilo biçikî bişixulîne. Bêtir li ser nezana tê gotin ku ew wî ja wî barî wî barî ew radihêjine li ser milê xwe li ser pişta xwe. Ez herim cem kekê xwe hezkiriyê Laleşê. Kurd dibêjin barê xaş nagihê aş ya din jî min bi du renga nivîsandî. Barê xwar Nagihê qonaxê. Belê bar bar xwar bê nagê armanca xwe, nagê ciyê xwe. Dibê bi rê de bikevê. Ev jî li ser tiştên din jî tê. Wexta ku riya tu pê de herê bigihê armancekê ew riya şaş bê tu nagihînî armanca xwe. Wisa jî tê gotin. Barê xwar nagê Aş. qonaxa xwe. Nagê qonaxê, nagê Erê, nagê armanca xwe. Ê kak Luqman tu jî wilo dibêjî? Bêguman yanê nezanê alavê çewt Ti berhem rast nadê te. Nezanê yanê îro barê bar li berê kera dikirin ya jî li hespê dikirin nezanê dibirin aş. Wextê xwar bê ya arvanê bikevê û arvanê ser piştê wê ya bikevê ya devê tûrê vebê nezanê birjê bi rê de. Nagînê cihê xwe. Û di her tiştekî de jiyanê de dikanê bi kar bînê erê belê rast. Wilo ye. Ê ez yeka din ji derva ana ji derva got ji derva pendên îro. Ji derva pendên îro. Gelekî xweş e. Dibê ma mirîşkê ji te tenê rihêk kirî. Ez dixwazim nas bikim ev pend li Efrînê hene Kak Luqman û kekê min hez kiriye Laleşê. Ma mirîşkê ji te tenê rihê kiriye? Nimûne fermo. Hûn her Ekîd nezanê yanî heva balê dikişînê ser wa kesê nezanê dixwaze her tiştekî ji xwe tenê re bibê. Nezanê yanî her tiştekî ji xwe tenê re bibê. Ji ber wê jî tê gotin yanî ma ma vê mirîşkê nezanê em em vê ma vê mirîşkê hêlîn ji te tenê re kirine. Va gotina li cem me jî bi kar tê belê. Baş, Kobanê? Eyn li cem me jî ma di gîşte re yanî ma mirîşkê ji tenê re kar kirî va yek ê te na go te go ker barê giran ê keran e eyn dorxi go bes çi eweke din ê divê çi divê gêçû dîna bê li divê. Gêçût bi dîna bê li divê. Sewta te tune zelalî mamosta. Divê gêçût bi dîna bê li divê. Gêçût çi ye? Gêçût ew avê hanek got tê mesela feyedan radibê tune ne ê baqil tê li ber disekinin ê bola dibê ez ê herim. Darê xwe lê diqelibînê gêçût bi dîna bê li divê. Ez herim Amûdê cem we heye? Ma gerek ez nebêjim cem we heye. Nebîstî, nizanim. Me ne tijî cîranê Amûdê, ka cem te heyî ma? Te nebîstî, ma horta gundê mu Amûdê çî? 20 kîlometre. Ez Amûdê re çêbûm bes li Qamişlo mezin bûm, nebîstî wala. Û û veya li Amûdê heye ji serê ji serê sedî sed di dawiya xelekê de. Ez pêşî camêrê ku ê mêvanê me ew diaxivîn dipeyivîn lê lê ê kesê bi merma ta anha spas ji we re çi kesê nivîsand û alîkar bû nivîsandina zimanê kurdî de mêvanê min hezkiriyê Laleşê ê anha û kekê min Luqman û kekê min Bavro û Pêta Dil û kak Çiyayê Bilind û kak Mistefa Kût û Yusra Xan silav û rêz ji we re. Spas. Hûn her bimînin li ser vê alîkariya şîrovekirina penda. Spasiya we dikim.